بەرێ ژیان bi çêj û pêlav bû îro jiyan li deşta beybaneke rûd xas û sar e. Erê sibehên me di rûyê kêfê de digirnijîn lê niha sibeh mişt girîne bi hêsirên xwehremendan desmê jî digirin bi ardûyê azariyan têne sotin. Erê em bûne mîna balendekî sêwî li çola mişixtiyê li pê leylaneke bêdawî de herikin. Li kolanên xewnan di zeviyên dilên rizî de meşka hêviyên pertî diklên bi dara sawîran ra dipellikin. Rojên me bêwate bûne û şevên me jî bûne şivanên keseran. Em bûne rêwiyê hûrdeman di derya windabûnê de şepolan didin dîwarên serxweşiyê. Carna em pêrgî xwe dibin û bi dawa hêviyan digirin û carna em li daristana demsaleke neafirandî li xwe digerin û carna em dibin şebnem ji sînga welatekî bêwela diweşin û carna hişê me dibe bagirekî bêhîş peyalên badeyê bi ser bejna sîberan de dadike û bi meya lêvên periyan em têne şiştin. Giyan di laşekî derizî de vedigevize nexşeya kêliyên dawî nîgar dike. Evîn di pêçeka tirsê de hatiye pêşandin û çavê di me bi sawa gerdûnê re xwilmaş dibin. Li ber dergehên lavahiyan tovên xweziyan em diçînin. Erê rast e ewrên me avis bûne lê baran ji zemînê xeyidiye. Naxwaze guliyên daran şil bike û beyarên berfgirtî ji dilê demsalên kelogirî birevîne.